Azadî bo pêşkeftin û serkeftina mirovî di sercem biarên jiyanê de pêtîviyeka serekî ye. Ta ku hest bi hebûna azadiyê nekey nizanîn azadî çi ye. Li Herêma Kurdistanê taybet li Behdînan ev nimet e ji hewlatiyan hatiye standin. Nisbet azadiya ramanê li Kurdistanê em em bêjin azadiya ramanê an azadiya derberînê bi şêweyekî yanî gelekî desteserî heye. Niha dervî bajarokê Osayê Biçîk, nahiyeka Osayê Biçîk çendîn gencê di vê nahiyê hene yê di zîndana de. Yê zîndana de hemî serahinde nîne ku tu meteka arastekirî bi dirustkirî nexêr. Hindek serahinde ye ku li ser şara eyan kafiyekî yê di axivtî methê layanekî dî yê kirî yê birî eve bû çendîn heyvanehiya di zîndanê de. Yanî devera Behdînan ciwaz e ji hemî Kurdistanê. Azadiya derbirînê ku xelkek daxwaza mafê xwe bike azadî biaxivî bihête ser cadê rastiya sinûrdarkirî ye yanî. Ji bo destînana azadiya raderbirînê xelkê Behdînan pêtivî bi şoreşeka hizrî ye û bêdengbûn li ser sinûrdarkirina azadiya raderbirînê xwekujiyeka hêdî hêdî ye. Îsam Ebdurehman, Kenalê Gelî Kurdistan, Nahiya Şêladizê.